Merhaba ji we re, hûn hemû bi xêr hatine. Ez bi spasiyan dixwazim dest pê bikim. Ji Weqfa Îsmaîl Beşikçî spasiya xwe ji wan dikim û mamoste li vir e, maleta we ji bo te vê derê ji me re vekiriye û em dixwazin van tiştana li vê derê biaxivin û bibêjin xwestekê me çi ye, em dixwazin çi bikin, em behsa wan bikin ji bo vê tiştê spas dikim. Ez ê biyoya mamoste Arjen ji we re bixwînim. Em ê wisa dest pê bikin. Bi gotina mamoste dansvan Arjen Brûsk, Jiyan bi jiyan bû sehne, tema şevan bûn lîstikvan û ez ez jî bûm derhênerê deng û hereketan. Mamosta Arjen ji bajarê Semsûrê, navçeya Kolikê li ber ba û dîmenên Nemrûtê hatiye dinê û zarokatiya xwe jî ji li wê derê derbas kiriye. Mereqa mamostaye ji zarokatiya xwe dest pê kiriye. Mamoste di sala 2004an de bi Zanîngeha Teknîkî ya Stenbolê xwendiye, dansên gelêriyê xwendiye. Di vê demê de destpêkirina lêkolînên xwe kiriye. 2005an de jî hûn civî komê nas dikin, Koma Anadolu Ateşî re xebitiye. Mamoste Brûsk ji bîstan zêdetir welatan de weke hunermendê, hunermendê performansê, dans û koreograf, wek muzîkjenê xebitiye. Arjen di sala 2014 de çardan de bala xwe daye zêdetir bala xwe daye xebatên kurdî. Bi tena serê xwe projeya xwe ya Govend Îstanbul ava kiriye. Em ê ser vêya biaxivin Govend Îstanbul bi rastî jî xalek girîng e û niha jî karê xwe berdewam dike. Arjen dixwaze govend govendvan û mamosteyên nû zêdetir derkevin holê û armanca mamosteya Arjen jî a herî mezin avakirina akademiyeke govendê ye. Em dixwazin akademiyeke govendê ava bikin li Stenbolê li ser navê Govend Stenbol. Ez gotinê bidim mamosta Arjen em wisa dest pê bikin. Heta wê saetekê berdewam bike, piştre ku hebe pirsên we, em ê pirsên we bigirin û wek sohbeteke me berdewam bikin. Kerem ke mamoste. Gelek spas. Spas xweş. Ew ew gelek salên dirêj in ku ez li ser govendê dixebitim, ji xwe hûn çîrok çîrokê zanin. Ew xebatên me hat asteke wiha ku niha hemî dinya me nas dike. Ew kesên ku li dinyayê din de li ser dansên din xebatên perwerdehiyê dimeşînin, êdî dibînin ku dansên kurdî jî hene. Êdî dansên kurdî jî tê perwerdekirin, di festîvalan de tên lîstin. Min xwest ez ji kurdan re îca bibêjim dinyayeke wiha heye û gelek xebat tê meşandin di warê çandî de. Em kurd çi dikarin bikin û li ser dinyayê rewşa dansên gelerî çawa ye? Em di kurdî de çi dikarin bikin? Ji ber ku ez dibînim li gelek cihên dinyayê de miletên din Bi kultura, bi çanda mîletên din ji xwe re çand afirandine. Bi rastî jî çandên hev birevandine, talan kirine û ji xwe re çand afirandine. Gelek mîletên wiha hene lê belê ez naxwazim bêjim van mîletana wiha ne, navê wan bibêjim û ev bikim. Gelek caran bi ber çavê min jî çêbû yanî hatin ji min re gotine û dansa Ne ya kurdî ye nizam çi tiştên wiha çêbûn. Min dît ku li dinyayê de di vî warî de tu kes tune ku perwerdehiyê van tiştan çêbike, li ser van çend tiştan bibêje. Tu kes tune. Lê belê di miletên din de gelek kes hene, zanîngehên wan hene, rêxistinên wan hene, dernegên wan hene, weqfên wan hene, gelek tiştên wan hene û gelek xebat dimeşînin. Di kurdî de tune tenê Li Ewropayê Kurdên ku bi awayekî polîtîk çûne wê derê, wan Kurdên polîtîk hinekî xebatan dimeşînin lê belê ne li gorî dansên geleriyên Kurdî, li gorî sîstema dansên geleriyên Tirkî xebatên xwe dimeşînin. Mesela ji we re mînekek bidim, îro em diçin dibêjin Diyarbakir Halayı Komek wekî sabît tiştekî dirize, dibêje Diyarbakir Halayı. Gava ku em dibêjin govenda Amedê, ew fîgurên xwezayî tên bîra me. Yanî ew perwerdehiya tirkî li ser govendan de xwe li ser govendan de jî xwe nîşan daye, li wê derê jî çandeke nû hatine afirandin. Jê re gotine halay. Nêzî 70 salê berê gava ku dest bi afirandina folklora Tirkî kirine, çawa ku stranên Kurdî revandine, gotine vana stranên Tirkî ne, gotinên Tirkî ser de nivîsandine, di govendên Kurdî de jî heman tişt çêbûye. Govendên Kurdî girtine, gotine ev halay e, halay nivîsandine, gotine dik halayı, Adıyaman yöresi dik halayı. Ne gotine dîka Semsûrê, ne gotine dîka Dêrsimê, gotine Tunceli yöresi dik halayı gotine mesela. Bi vî awayî li ser govendan de jî meriv dikare bêje asîmîlasyonek çêbûye. Di eynî demê de ji ber ku perwerdehiyeke kurdî tune di dansê de, ew salonên dawetan jî heye êdî loma wekî berê di cadeyan de dawet çênakin, loma gencên me, însanên me wekî berê di zaroktî de vê govendê fêr nabin. Yanî ew her ku diçe tune dibe. Teknolojî bi pêş dikeve lê belê em bi paş ve dikevin. Ew ê çawa bibe mecbûr em ê li ser perwerdehiyê xebatan bimeşînin. Miletên din meseleyê wiha çareser kirine. Ji dibistana yekem heta zanîngehê li her derê perwerdehî heye. Lê di kurdî de tiştekî wiha tune ez dixwazim bi van xebatan bikim rojev bêjim dansên kurdî, govendên kurdî jî mezinbûna însanan de tiştekî girîng e. Bi rêya govendê kulturê xwe fêr dibin, zimanê xwe fêr dibin, stranên xwe fêr dibin, çîroka xwe fêr dibin, dîroka xwe fêr dibin. Loma ew qadeke girîng e. Ew xebatê ku ez dimeşînim bi navê Govend Îstanbul ew nêzî 20 sal in ku ez wekî akademiyeke dixebitim. Perwerdehiyê ku em çêdikin, perwerdehiyê ku li akademiyê de tê dayîn heman tişt e, heman perwerdehî ye. Tenê bînayeke me tune û tabeleyeke me tune ku em bêjin akademî. Em dibêjin kursa govendê, em dibêjin kargeha govendê, em dibêjin xebat, em dibêjin têkoşîn, em dibêjin şoreş. Hemî re jî em dibêjin xebat. Min 2004an de dest pê kir, ez ez vê wekî destpêkirinê qebûl dikim ji ber ku ev destpêka zanîngehê ye. 2004an de min bi avayekî zanîngehê min bi avayekî akademîk min ev xebata meşand. Berî wê heta ji zaroktî jî diçe ji xwe ez li nav vê kulturê de fêr bûm, mezin bûm. Lê belê yê ku guherand, yê ku xebat hanî vê derê zanîngeh bû. Ji ber ku zanîngeh de di zanîngehê de jî wekî her civanî Kurd min jî gava ku ez hatim zanîngehê gava ku gotin tu ji ku derî, gava ku min got ez ji Semsûrê me, gava ku gotin tu Kurd î ez fêr bûm ku ez Kurd im. Em ji bo wan em tiştekî din e. Yanî li Semsûrê me ji hev dira negot tu Kurd î, em Kurd in. Em ji xwe jiyan bi Kurdî bû û jiyan wiha berdewam bikir. Gava ku tu ji Kurdistanê dertî bi însanên din re mijûl dibî wana ji te re dibêjin tu Kurd î, wê çaxê tu fehm dikî ha tu Kurd î. Tu ji bo wan însanekî din î, tu ne însan î. Van tiştan wextê zanîngehê em fêr dibin. Di Kurdistanê tiştekî wiha tune. Hîn jî gelek kesên ku li wê derê dijîn haya wan ji vê rastiyê tune. Heta ku nebînin bawer nakin. Loma di wir de jî karê me hinekî dijwar e. Ya min jî heman tişt bû, gava ku ez hatim zanîngehê, gava ku gotin tu Kurd î, he dê me vê çaxê ez ji bo we Kurd im, vê çaxê em ê lîstikê xwe jî wiha çêbikin. Min jî wiha çêkir yanî. Heta ku min zanîngeh qedand min pir ew nekir ji ber ku min tiştek nizanibû. Li ser dinyayê polîtîk jî min tiştek nizanibû. Min nizanibû ku gunda şewitandine, Kurda re hezar xerabî kirina min nizanibû yanî. Ez bawer im bi milyonan civanan genc jî civanên Kurda jî hene ku nizanin ku çi çêbûye çi çênebûye. Kurdên ku li Kurdistanê dijîn nizanin ku li cîranê xwe kî kuştiye, çima kuştiye, çawa kuştiye nizanin. Bawer bikin van însanan nizanin ku çi çêbûye çi çênebûye. Em jî wiha bûn. Her ku ez fêr bûm xebatên min ên dansê jî xebata balê bû, flamenko bû, salsa bû. Ez bi şanoyê re dixebitîbûm. Ez ez dibêjim hunerên performansê yanî em dibêjim performans her tişt di tê de heye. Hereket heye, dans heye, gotin heye, lîstikên gotinan heye. Piştî ku men dît ku dinyayeke wiha heye di derdorê me de, min jî bala xwe zêdetir da tiştên Kurdî. Me got em xebatên me gelek profesyonel in, em diçin herê her derê dinyayê. Ez fikirîm min got em li ser Kurdî çi dikarin bikin. Di destê min de jî dans heye yanî profesyonelîtiya min dans e. Hêlê polîtîk ve jî nuh nuh em fêr dibin ku çi dibe. Hîn jî gelek tişt hene ku em nizanin. Ne hêsan e ku meriv di demekê kin de ew lîteratura mezin hemûyan fêr bibe. Qet ne hêsan e. Ez dikarim bêjim ku bi milyonan jî wiha însanan hene ku nizanin ku çi çêbûye çi çênebûye. Lê belê hêdî hêdî fêr dibin. Ew ew ronahîbûn li cem me jî çêdibe. Gava ku carna ez dibêjim em Kurd ronesansa xwe dijîn niha. Yanî ronesansê ku li Ewropayê çêbûye li Kurdistanê hîn nû nû çêdibe. Belkî hinekî din di zemaneke dirêj de çêdibe lê belê çêdibe. Û bi van xebatan jî em bi destê xwe înşa dikin. Em dibêjin em îro jiyaneke cuda de dijîn, em li bajêr dijîn, em ne li ser çiyayan e, em ne li gund in, erebe hene, teknolojî heye, hezar guherîn hene. Divê em jiyana kurdî bi destê xwe înşa bikin. Ji ber ku tiştekî wiha nehatiye jî berê me. Tiştên ku me ji mezinên xwe bihîstiye ne tiştên îro ne. Çîrokên berê ne, çîrokên berê ne, nîrînên berê ne. Em îro diçin her derê dinyayê di karê çand û hunerê de em jiyaneke cuda dibînin û fêr dibin. Û ez jî dixwazim bi rêya kargehan van xebatan parve bikim. Yanî ez dibînim kurdên me nizanin ku ew govendê me çiqas bi qîmet e ji ber ku ji xwe zanin. Yanî ji ber ku zanin pir kûrahiya wê nabînin. Kesên dansvan tenê yan jî kesên ku tên dersê fêr dibin ha hezar tişt tê de hene ewqas ne hêsan e ji ber ku bi rastî pir dewlemend e. Teknîkî jî li gorî lêkolînên min ez gihîştim bi sedan govendan lê belê bi avayekî analîzê jî ez gihîştim yek govendekê. Yanî ez dikarim bêjim ku ew hemî sed, dused, sêsed govendên kurdî di eynî deme de yek govend e. Yanî bi gavên hêsan dest pê dike, her ku gav zêde dibin govendeke nû dest pê dike. Ez dixwazim vê nêrînê jî bînim vê derê. Yanî di vir de termînolojiya dansê jî pirsgirêkek e, ji ber ku xebateke wiha nehatiye çêkirin. Mesela bablekan li Bîtlîsê jî tê lîstin, li Diyarbekirê jî tê lîstin, li Wanê jî tê lîstin. Li hin ca li hin deran dibêjin sêgavî, sêgavî manê xwe yanî sê gav, yek, du, sê. Sê gavan davêjî. Manê xwe ev e. Bi navê sêgavî sê çar govendên cuda bi cuda jî hene mesela. Mamoste te behsa zanîngeha xwe kir bi 2014 de Zanîngeha Stenbola ya Teknîkê. Lêkolînên te di zanîngehê de dest pê kir an gava ku tu mezûn bûyî zanîngeh qediya lêkolînên te yên govendê? Di zanîngehe de dest pê kir ji ber ku di zanîngehe de him em dansên geleriyên Anatolyayê him ya dinyayê him nazariyata muzîkê him jî gelek dersên hereketê li ser dansê perwerdeyeke wiha heye li zanîngehê. Yanî ew govendên ku min zanibû min danî ser notasyonê, notasyona dansê ew gav çawa çêbûne, têkiliya wan bi yên din re çawa ye. Muzîka kurdî jî muzîka perwerdehiyê ku me girt muzîka rojavayî ya dinyayê, muzîka gelerî ya Tirkiyê, muzîka wextê Osmaniyan dibêjin muzîka meqamê û ya rîtmê û ya hunerên performansê. Yanî ew ciyê laboratorê bû, tiştên kurdî tê de tune bûn, dansên tirkî hebû digotin Türk Halk Oyunları. Min xebatên xwe di vê çarçewê de dimeşand. Min bi xwe digot he govendê kurdî em ê çawa ev bikin, çawa analîz bikin. Ev xebatên min bû yanî lê belê li zanîngehê de bû. Yanî dîsa govendên me li ser bi navê Tirkan. Erê, bi navê Tirkî Van Yöresi Halk Oyunları, Diyarbakır Yöresi Halk Oyunları, Hakkari Yöresi Halk Oyunları wiha bûn. Lê belê me lêkolînên xwe de wiha nedimeşand. Me ji wan re wiha digot, me digot Türk Halk Oyunları, me ji bo xwe notên xwe govendên Kurdî wiha digirt. Mesela kom dihat jî Bîtlîsê, Harkuş de dirîstin, me Harkuş de analîz dikir. Me li gor, min li gorî xwe notên xwe digirt. Ji bo wan jî li gorî wan min notên xwe digirt. Ji ber ku min dixwest ez biqedînim. Carek me sahneyekî wiha jî çêkir. Mamosteyeke folklorê hebû, folklor yanî halk bilîm. Piştî dersê min got mamoste tiştên ku hûn dibêjin li gorî rastiyê dinyayê hev du nagrin. Mesela hûn dibêjin ji Asyayê hatine yên ku govend lîstine çûne wira, yên ku horon lîstine çûne wira, yên ku zeybek lîstine çûne wira. Hûn dîrokeke wiha tu dibêjî. Ez li dinyayê dinêrim tiştekî wiha tune. Kurd em Kurd in em li vir in. Lê belê ez dixwazim di ezmûnê de derbas bim. Ez kîjan bersivî bidim te min got jî ew ê re profesorek bû. Wir da bir wêr da hanî filan got helbet rastî çi ye te vê binivîsî. Min got rastiya min rastiya te hev dinagrin. Min rastiya wan nivîsand, min xelet nivîsand û bi AA derbas bûm. Piştre min jê re ji got min got binir min xelet nivîsî bi AA derbas bûm. Tiştekî wiha çêbû mesela. Yanî heta ku min dîploma girt min negot tişt ya va Tirkî Kurdî ye nizam çi min qet negot ji ber ku însanekî li hemberî min e ew ne însan ew ye em nikarin çareser bikin her çi wê xirab bibe. Divê em vê zanîngehê bigirin dest xwe em vê perwerdiyê bigirin dest xwe. Hem jî min tiştek nizanibû wan çaxan yanî niha ez çend tiştan dikarim bimeşînim çend tiştan dikarim bikim hem jî dîploma di dest min re. Yanî min dîploma girt piştre min got ev tiştên Kurdî ev govendên Kurdî ne. Di zanîngehê de min dest pê kir lê belê di eynî demê de zanîngeh têrê min nekir. Ez çûm koma navdar ya Anadolu Ateşî bi dawetê wan ez çûm. Çûm derveyî welat welatên din. Gava ku em çûn welatên din ew firsendeke mezin bû ji ber ku cara yekem di welatên din de min Kurdan dît. Gava duyemîn ya lêkolînê derveyî welat e. Gava ku em çûn kem performansê çêbikin, mesela li Îsveçê min Kurdan dît, hatin performansê me temaşe kirin, min dît ku Kurdiyeke paqij diaxifin, min got maşallah Kurdiyê me çiqasî xweş bûye maşallah û qas ew ê didin ked didinê falan li vê derê jî ne wiha bû, vê derê hên jî millet pir bi qîmet nade yanî wê ferqê min li derve derve dît. Û li çolên Yemenê de min jinan Kurdan dît, min got hûn çi digerin li vê derê, min çîroka wan ez fêr bûm li Fransayê, li New Zelandê, li her derê wiha min lêkolîn berfireh kir. Yanî Kurdên bajarên din min li wê derê zêdetir dît. Li vê derê jî ji xwe ez diçûm Türk Halk Oyunları, ez di komê de bûm, koma Bîtlîsê de min dilîst, koma Wanê de min dilîst, yanî hemî yoreyan de Ez xebitîm û min dîs. Piştre min ser xwe lêkolîn kir, ser zaroktiyê xwe, ser mehlê xwe, ser dê û bavê xwe, ser malbatê xwe, ser hevalên xwe, ser kesên ku ez nas dikim. Yanî her der ji bo min bû qada lêkolînê. Ev lêkolîn hîn jî berdewam dike. Hîn jî em şevê govendê çêdikin, çend kes tên govendeke nû çêdikin. Mesela em dibêjin a tiştekî nû em fêr bin. Hîn jî em vekirî ne û em fêr dibin. Yanî ev lêkolîn hê jî berdewam dike. Pir baş e. Baş e ku tu heyî. Gelek spas. Mamoste ji bo te govend çi ye? Tu yê govendê ji me re çawa pênase bikî? Govend ji ber ku em di kurdî dibêjin em bi nêrîneke kurdî ev bikin. Govend di kurdî de gotin û vendin e. Em di kurdî de ji bo dans me gotiye govend, lîstin, bazdan, reqs, hilbûn û rabûn, desthevgirtin, hêlbûn. Ji ber ku hilayî hêl ji hêlbûnê tê, him jî ji hulkirinê tê. Halay. Lê belê piranî peyva govend dertê pêşiyê ji ber ku govend him gotin e, vendin e, govend. Go yanî gotin, gotin dikare bibe stran, dikare bibe çîrok, dikare bibe henek, dikare bibe Ha, hey, tiştek, her tişt dikare bibe. Vend jî hereket e. Yanî vend dikare bibe semah, dikare bibe zîkîr, dikare bibe lîstik, dikare bibe her tişt. Yanî deng û hereket, gotin û stran, stran û govend, menê govend ev e. Etîmolojiya govendê ev e. Em dixwazin hinek jî perwerdehî û akademiyên ser Wana hinek biaxivin ji bo şahiyan an jî serkeftinên te yên dervî welêt. Tu dikarî hinek çîrokên me gotibû di nasnameya te de me got bîstan welat bîstan zêdetir welat geriyaye. Te li wan deran çi kir? Li ser navê kurdî çûyî, li ser navê govendê çûyî. Tu dikarî behsa çîroka xwe bikî? Li wan deran me projeyên dansê danî ser sahne. Projeyên dansê yek Agirê Anatolya bû, Anadolu Ateşi bû. Yek jî Troya bû. Troya li hêlê Çanakkale bûye, 3000 salan berê çêbûye. Çîroka Troya wekî çîroka îro ye, dişibe hev du. Li wê derê jî ji rojavayê hatine şer. Li vê derê milet kom bûye, Kurd yên din kom bûne. Hemberî rojavayê çûne Troyayê alîkarî kirine. Lê belê Troya ketiye û ev yanî li gorî efsaneyê xirabî ji rojavayê dinyayê piştî Troya tê, piştî ku Troya dikeve tê. Gava ku Troya dikeve jî Parîs filan direvin tên Kurdistanê. Tiştekî wiha jî yanî Troya wekî kaleya herî rojavayê Kurdistanê ye di wan çaxan de. Çîrokeke xwe yê wiha heye. Yanî li derveyî welêt me projeyên profesyonel datianî ser sahne. Me nedigot ev tirkî ye yan jî kurdî ye yan jî ev dans bû. Zimanê xwe tune bû loma em diçûn her derê me her tiştî çêdikir. Niha ji ber ku ez dibêjim ev dansa kurdî ye ev nameşe. Mesela sahneyê nadin me. Em serîlêdanê dikin dibêjin silav em dixwazin vê sahneyê de projeyekê wiha çêdikin. Dosyayên me dişînin walîlîgê, dişînin nizam karakolê dibêjin em nikarin vê sahneyê bidin we. Çima ji ber ku dansa Kurdî ye. Yanî navê vê projeyê Dance of Kurdistan e. Govendên Kurdistan e. Niha em li vê derê ji ber ku em nikarin bêjin Govendên Kurdistan em peyva govendê derdixin pêşê. Em dibêjin govend, şeva govendê, kursa govendê, akademiyê govendê. Proje lêkolîn govendên Kurdistanê ye. Yanî ev tenê ne gotin e. Ev lêkolîneke akademîk e. Yanî çawa ew ew dîka Amedê, dîka Dêrsimê, dîkê dîka Bîtlîsê filan ev gavên hevpar çi ne? Gava ku em vana tînin ba hev Ev govendên Kurdistanê dertê. Em dibêjin helperke mesela. Helperke ne govendeke ku ji jûr de hatiye tiştekî din. Tenê hereketeke cuda heye ew ji wê dike helperke. Gavên xwe her tiştên xwe heman in eynî tişt in. Hinekî karakter diguhere ew jî li gorî işte wana li wê derê zêdetir bi ereban re mijûl in. Ew hatiye hinekî zimanê wan jî di jiyana wan de jî hinek heye. Ferqên wiha hene. Mamoste vê mijarê em wenda nekin. Konserteke Brezilyayê hebû li Brezîlyê. Çima konserteke wekê ku te Brezilyayê çêkiribû çima tu em nikarin li vê derê çêkin çima tu li vir nikarî çêkî? Erê pirsekî xweş ji ber ku li derveyî welat em gelek bernameyên pir xweş çêdikin lê belê li vê derê em nikarin çêbikin ji ber ku Li vê derê çi bû welatên paşvemayî? Welatên ku bi pêş neketiye. Gelişmiş, gelişmekte olan ülkeler. Gelişmekte olan ülkeler gava ku Kurdî bêje meriv divê meriv bêje hîn ku pêş neketine. Welatên ku pêş neketine. Ev welatê ku em tê de ne welatekî pêş neketiye. Divê meriv li gorî vê bike. Yanî huner tiştekî biha ye. Tiştekî tu li ser sahnê datînî, eger ku tu tiştekî biyanî dayînî ser sahnê, eger ku temaşevan wê negirt, ev bê mane ye. Yani sahneyê wê li vê derê tune. Li vê derê divê em kurs pêşî govendê fêr bikin, însan fêr bibin govend çi ye, piştre meriv wan performansan çêbike. Wekî din ji ber ku mesela me Me şanoya Mem û Zîn çêkir, di sê cara danîn ser sahnê êdî wenda bû çû. Li wê derê me çi kir? Li wê derê 20 dansvan hebû mesela, 20 jî muzîsyen hebû 40 kes. 20 dansvan dansvanên dansê hevçax yanî ji bo împrovîzekirinê hazir. 20 jî muzîsyenên caz hebûn, muzîsyenên ku em hevdu nizanin, em zimanê hevdu nizanin. Min îngilîzî diaxivîbû, wana bi portekîzî, yanî em zimanê hevdu jî fehm nakin. Ez îngilîzî dibêjim, wana portekîzî dibêjin, wana îngilîzî nizanin, ez portekîzî nizanim. Lê belê haya wan heye ku ez arjen im û xebatekî wiha çêdikim di van şertên dijwar de, şertên kurdî de. Û wana jî dansvan in muzîsyen, yanî zimanê me yê hevpar dans û muzîk bû ewqas. Me negot em çi bikin çi nekin filan. Min rîtmek nîşanî wan da, wana rîtmê berdewam kirin, yanî bi zimanê muzîkê me hev du fehm kir û me tiştek çêkir. Û min hereketek ji bo dansvanan çêkir, wana wê hereketê girtin mezin kirin. Piştî dehe deqeyê me dît ke her kes wekî wekî galaksî wiha diguhere û her kes wiha dilîze di nav de û govendê dilîzin. Govendê jî nizanin, kurda jî nizanin. Yan mesela ji min re gotin tu dikarî hinekê bi kurdî biaxivî, em dixwazin kurdî fehm bikin, bibihîzin. Yanî kurdî nizanibûn dîsa jî xwestin ku bibihîzin. Min jî got wele vira pir xweş e, em pir kê xweş in li vê derê, ez pir kêfxweş im falan. Di dawî de min got nice to meet you. Gotin filan filan tiştekî wa. Negotin ku te te got çi jî yanî werger jî nexwestin tiştekî wiha Xwestin ku bibihîzin. Erê li vê derê em nikarin sahneyê bibînin. Tu dibêjî govend her kes dibêje em zanin ji xwe. Ê tu zanî de bira can yanî eger ku tu zanî tu dikarî demekê bin kin de bibî mamoste mesela tiştekî wiha jî heye. Li vê derê rewş gelek cuda ye. Ew pelçifandî çi ye ezîlmiş ezîlmiş psîkolojî. Pel psîkolojiya pelçifandî pelçifandî. Tiştekî wiha heye xwe bi bê qîmet dibînin yanî. Gava ku em govendê bi balê tînin ba hev dibêjin ha tiştekî xweş e. Wiha bi qîmet dibînin mesela. Tiştekî wiha jî heye. Yani em dixwazin li ser sahneyê daynin proje hazir e evê xwe tune. Yani derdora xwe tune. Gelo mirov dikare komekê muzîkalê ava bike û tiştek wisa derxîne li ser sahneyê? Erê yek armanceke vê perwerdehiyê jî ew e, em dixwazin bila kesên ku govendê zanin fêr bibin, kesên ku bi rêya govendê kesên ku dîroka xwe zanin, ew ê xwe zanin bila hinekî însanên bi donanim bila çêbin. Mamosteyên kurdî, mamosteyên dansê bila derkevin û ev kom bila bibe komeke şanoyê, em vê çaxê em dikarin ew bikin. Yanî eger em bikaribin derfet bibînin, kadro jî hene, gelek kesên ku dikarin stranan bêjin, dikarin bilîzin jî hene, em dikarin demeke kin de jî dikarin çêkin. Daxwazek me yê wiha jî heye, em dixwazin erê em dixwazin muzîkalan çêbikin, komên dansê çêbikin û li dinyayê bigerînin vana. Tişta ku ez zanim te çend sal berê li van deran cihek vekiribû. Erê. Tu dikarî ser wê serpêhatiyê hinek tiştan bêjî ji min re? Çi bû, çi qewimî, çima niha berdewam neke ew tişt? Erê. Ev wekî çîroka Mehebadê di sê mehe derbas bû. Piştî demeke ew karên me yê govendê zêde bûn. Wan çaxan min baş pere jî qezenc dikir ji dansê, ne jî kurdî. Gava ku me min dest bi kurdî kir, aborî berjêr çû lê belê qîmet ber berjûr çû li gorî min. Loma serê min rehet e. Min vê soqaxê din min ew vekir. Dansa dibîstana dansên kurdî. Me xwest em wê derê bikin akademî. Min tenê serê xwe vekir, min nexwest ji tu kesî berpirsiyarî ew bikim ji ber ku ne hêsan e, tiştekî kurdî ye, her kes ditirsîbû tiştekî kurdî çêbike, kes li paş nedisekinî. Loma min ew berpirsiyarî girt, min dibîstan vekir. Piştî ku min dibîstan vekir, cîran ji me re dijmintî kirin, gotin kurd hatine li vê derê çi dikin, gotinên xerab kirin. Bi rastî jî dijmin, yanî min wê dijmintiyê dît yanî. Min dît ku ez kurd im û ji min re dijmintî dikin. Yanî em çiqa yaqişiqli bin jî, çiqa hunermend bin jî dîsa jî dijmintî kirin yanî ew ew li min çû êdî baweriya min tune ye. Ha? Kurmancî bes e. Erê kurmancî bes e. Ne însanî yanî. Telefon kirin çend cara polîs hat. Em em di xebatê de bûn polîs hat ket hundir çi dibe li vê derê? Min got o min xêr hatin kerem kin. Min qet şer nekir yanî. Min got kerem kin hûn çi dixwazin? Min got ez kurdekî vê derê me, min got vê zanîngehê xwendiye, an ji were dîploma, ez nekim kê bike. Min wan îkna kir yanî. Min got ez nekim kê bikim. Min got ez kurdek im, li ser dansê dixebitim û a niha li ser kurdî ew dikim. Min got çi ye bêjim keko. Ez ji îTÜyê me. Ji sîstema te derketime û sîstema te ez diguherînim. Polîs jî yek Mêrdînî bû, yek jî Amedî bû. Ev jî tiştekî din. Min got hûn jî werin kursê û werin kurdî fêr bibin mesela. Yani ez dixwazim vê lîstikê biguherînim bila hemî sîstem ji vê re xizmetê bike. Ev qas polîs hat çû hat çû hat çû me got ew êdî millet ditirse ku were ew ê ji ber ku polîs tê. Yani di ortaya dersê de polîs jî mafdar e ji ber ku em govenda şoreşgeran dixebitin gavên nigên me her derê dihezîne ditirsî bûn yanî. Niha jî em rabin govenda şoreşgeran bilîzin bibînin wê çawa Erd filan diheze millet ditirse yanî. Lê belê min xwe parast lê belê ew stûdyo çû. Min dît ku ez nikarim li vê derê ew bikim ez tenê me kes li piştê min nagre ev tiştekî kurdî ye ji ber ku hevalên min ên dansvan hemî ji min re bûn dijmin. Yanî ev kesên ku me bi hev re projeyên dansê çêdikir ew her çiqas min got werin em projeyeke kurdî çêbikin nehatin dijmintî kirin loma ez tenê mam. Ê kurd jî min nas nakin. Li derdora min kurd jî tune bû. Nuh nuh fem dikin. Nuh nuh kurd dibînin ku ez li vir im, ez vê xebatê dimeşim. Yanî berî vê ez tune bûm. Min tenê dans dilîst, min koreografiyan çêdikir. Piştî ku ew guherî ew jî wiha bû. Piştre min got ez vê stûdyoyê bigirim. Min stûdyo girt, tenê min çend projeyên şano, projeyên tiyatroyê Projeyên dansa hevçax me çend proje meşand. Piştre ew teklîfên ku ji Brezîlyayê hatin min got ez êdî hinekî herim li vê derê ez difetisim. Min got ez qebûl dikim ez çûm Brezîlyayê. Brezîlya jî tiştekî din e ji ber ku li wê derê jî ji bo nîşandan û temsîliyeta kurdî diçî. Yanî tu kes ji min re tiştekî wiha nebû xwe xwe çêbû. Yanî ji nişka ve min dît ku ez temsîliyeta Kurdistanê dikim li wê derê. Sal 2019 bû. Piştî Brezîlyayê pandemî teqiya. Lê belê berî pandemî gava ku ez çûm wê derê. Min him Tirkiye, Sûriye, Iraq, Îran, Kafkasya min got hemî ev der Kurdistan e. Ez jî ji vê derê têm. Min nexşeyên Kurdistanê darxist. Yanî li vê derê tenê em ser govendê dixebitin. Lê belê li vê derê însan hinekî din bi pêş ketine. Yanî me got lê ev der welatekî bi pêş neketiye. Li vê derê tenê govendê fêr nabin, dixwazin her tiştî fêr bibin. Yanî min ji çêbûnê dinyayê dest pê kir. Min got ev der Kurdistan e, çiya wekî dîwarên xwezayî ne, çiya parastiye vê derê di nav van çiyayan de ev kultur çêbûye, ev der Afrîka ye, ev der Ewropa ye, ev der Asya ye, em di ortê de ne, ji Afrîkayê hatine li vê derê mane falan tiştekî wiha çêbûye, ev jî nexşeya malbatan e, ev nexşeya zimên e û ez jî ji vir têm, ev jî çiyayê Nemrûd e filan, min hemû tiştan got yanî wiha min got, min got ev ala Kurdistanê ye, yanî dixwazin bi van tiştan wê govendê fêr bibin. Wiha bû. Piştre pandemî ew bû, di pandemî de jî em bi Amerîkî re xebitîn. Amerîkî re, Japonî re xebitîn, li yanî pandemî tiştekî din bû. Online. Xebatên online jî yanî çê. Erê. Gava ku pandemî derket me xebatên online çêkir. Bi rêya online jî em gihîştin dinyayekî din. Piştî pandemî tu dîsa derbasê Brezîlyayê bûyî. Erê, piştî pandemî dîsa li Brezîlyayê teklîf hat. Îca bernameyeke hinekî din mezin bû. World Cultures Gathering yanî ji dinyayê mamosteyên cuda bi cuda dihatin ku kultura xwe nîşan bidin. Min jî di nav wan de kultura kurdî nîşan da. Yanî min kultura kurdî wekî wekî yerlî yerlî çi bi kurdî? Yerlî. Bêje yerlî. Indigenusên indigenusê Middle East. Yani em indigenusên vê derê ne. Em yerliyên vê derê ne. Ew. Ne eslê ye yani. He? Ne eslê ye. Eslê. Em eslê vê derê ne. Esl. Esle ne wisa yerlî. Eslê ye. Eslê. Niştecî. Em eslê vê de yanî gava ku tu diçî berê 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 em dibînin deq hene mesela. Deqên êzîdiyan hene mesela. Ya yê wan jî wiha ye. Fîgurên wan hinekî din cuda ye û hinekî jî tezî ne ji ber ku germ e wira. Wê jî ez fêr bûm çima tezî ne. Ji ber ku pir germ e. Bi rastî tu bi kincan nikarî bisekinî wira. Loma tezî ne wê tezîbûnê jî bi bi wan deq meqan ew kirine, neqiş kirine. Li wir jî wiha ye yanî. Bi rastî jî germ e. Zivistan tune bû li wê derê. Zivistaneke digotin li wir bayek hunuk dihat yanî. Tune bû. Zivistana Semsûrê nedîtine. Erê nedîtine. Sê metro berf nedîtine. Mamoste tu behsa Akademiya Govendê dikî. Ku rojek derfetek çêbibe û tu bînaya xwe û avahiyekê bibînî û li wir dest pê bikî. Çi li benda me ye? Em ê çi bibînin? Di wê akademiyê de em ê çi bibînin li ser govendê? Eger bînayeke me hebe ku tu kes me li wê derê der nikaribe derxe yan tapo di dest me de be, di salekî de em dikarin hezar na hezar ne sed dansvan di eynî demê de mamoste, eynî demê de hunermend û komeke performansê ku dikare muzîkalê filan bike salekê de em dikarin çêkin. Ji ber ku eger cih hebe em dikarin wekî kampê li vê derê li ser tiştan hûr bin him jî pir xwendekarên min hene, pir dansvanên min hene, min pir mamoste mezin kiriye. Belav bûne niha li her derê dinyayê yanî eger ez niha kom bikim li ku derê kom bikim, li cadê kom bikim. Eger cihek hebe kadroyeke pir profesyonel halê hazirê de heye ez dikarim wana kom bikim û di demeke kin de dikarim yanî eger akademî çêbibe Sala duyem de em ê şûbeyeke din vekin. Wê du sed keseke din wê ew bibe. Her sal sed kes, du sed em ê rizgar bikin ji vê matrixê. Tiştekî wiha jî heye, dixwazim vê jî bibêjim, ev xebatên govendê wekî rizgarkirina matrixê ye. Yanî em li vê derê bi rastî jî di nav asîmîlasyonê de dijîn. Yanî însanên ku li vê derê dijîn gava ku tenê em tên cem hev em bi kurdî diaxifin, gava ku em dertên jiyaneke tirkî de tirkî dest pê dike dîsa. Lê belê van xebatan ortameke wiha çêdike. Tiştekê wiha jî heye yani. Belê, saet xweş. Ez dîsa dixwazim li ser pirtûkek biaxivim. Tu dixwazî wek nivîskarek pirtûkeke govendê derxê. Erê. Tu dikarî behsa çîrok vê çîrokê jî bikî? Erê. Salên dirêj in ku ez li ser wê dixebitim. Pirtûk ez wekî analîzê amade dikim. Hinekî zêde ders e yanî dixwazim viya hinekî din fireh bikim yan jî belkî ew bibe sê çor pirtûkên cuda bi cuda. Ji ber ku çawa ku di di muzîkê de notasyona muzîkê heye, notasyona dansê jî heye. Gava ku meriv bi wî awayî wan govendan binivîse, 100 sal derbas be jî di ciyekî ew ê de ez dibêjim laboratuvar. Di laboratuvarê de meriv dikare wana fêr be. Yani tu dikarî bixwînî û rabî wê govendê tu dikarî bilîzî. Lê belê ev jî zimaneke yani meriv vê pirtûkê bikaydîne na. Meriv pirtûkek jî binivîse ku ev pirtûk wê çawa were xwendin. Li ser notasyona vê ev pir tevlî heve yani. Zeman lazim e û niha em derxin jî pişt pir ew nabe. Lê belê ev tiştên ku ez dibêjim ez ez wana jî bi awayekî dikim pirtûk. Ew xebata pirtûkê berdewam dike. Ev ê ez dixwazim hemî tiştî li vê derê kom bikim. Naxwazim ecele bikim di wir de. Pir baş e. Ez ê hinek dîsa biçim li ser demên te yên zanîngehê. Erê. Çi bû sedem ku te bi Kurdî dest bi govendê kir? Ne halk oyunları, ne halk hayal halayları, ancî halk oyunları. Kengî te çima dest bi Kurdî kir? Çi bû ronahî wek ronahiyê Hem min hem min ew ayrımcılık dît. Belê. Ayrımcılık çi ye bi Kurdî? Pêş ayrımcılık fark nake. Ayrımcılık. Bax. E, cihêkirin. Cudakirin, Ev cihêkirin Belê. min li ser xwe dît min nikaribû bawer bike hala hala çawa ya falan. Piştre min dest bi lêkolîna tiştên Kurdî kir yê polîtîk çi çêbûye çi çi nebûye ji ber ku ew tiştên ku di zaroktiyê me de li ber çavê me çêdibû me nizanibû me nedihêgişt. Bi rastî jî meriv fehm neke meriv zarok e yanî. Piştre meriv fehm dike he ev bûyer ev bû wiha çêbûye wiha çêbûye. Her ku ez fêr bûm min got way way vana dijminê me bûne ya. Vana dixwazin me tune bikin. Sal. Eşkere dixwazin me tune bikin. Dîsa sal. Di destpêke de yani di destpêke de hêdî hêdî ew ew keliya. Her ku tu dibînî vana vana wekî însan li te nanêrin falan tu diguherî ya min jî wiha bû. Di wir de fîlm qet ew bû. Êdî min qedand yanî. Eger yanî wiha kirine însanên me re. Ji wê derê çek kirine. Kuştine ya ew tiştan çê ew li ber çavê min çêbû yanî. Ê wir şinda ez çawa ew bikim? Yanî meriv dixwaze hemî tiştên ew profesyonelîyê te ku me kom kiriye meriv naxwaze bide wê derê. Bê mane ye yanî. Di dinyayê Kurdî de jî tiştek tune. Pirsek min li ser govendan dewetan heye. Di berî de sê roj sê şev govendan carna hefteyek 20 sal 30 sal berê car niha jî ez bawerim berdewam dike hin gundan berdewam dike lê niha dewet di saloneke biçûk de du saet sê saet in û herî sê herî zêde ez bawerim sê saet in. Tu dixwazî ser vê meseleyê tiştek bibêjî ji bo hînbûna govendan hêdî hêdî wek ziman ew cî wenda dibe ji ber ku sê rojan dikirin hefteyekê dikirin niha ketiye du saetan sê saetan û salonek eywanek biçûk. Tu ser vê meseleyê dixwazî hin tiştan bibêjî? Ez li ser xwe dest pê bikim ji ber ku di zaroktiyê xwe de ez şahîdê vê meselê bûm. Sê roj sê şev dawet berdewam dikir û Kulik ciyekî biçûk e ne bajarekî mezin e. Yanî her hefte li koşeyekê dawet hebû. Yanî wekî festîvalê li Kurdistanê her tim dawet hebû. Her tim wiha bû yani her hefte ev tê vê mane yani her hefte hefteyê de sê roj govend heye. Çar roj tiştek tune sê roj li her derê govend heye. Yani her tim di nav jiyana te de heye. Loma di zaroktiyê xwe de dikevî govendê wiha fêr dibî wiha di nav govendê de mezin dibî. Niha ji ev çend sal in ku dawetan danîne ser salonê êdî sîstema sîstema salonê heye. Loma her hefte sê roj sê şev êdî govend tune. Loma wan însanan wê govendê fêr nabin. Di salonê de jî du saetê xwe dawet e lê belê xwarin, zêr pêxistin, nizam çi kirin nîv saet tenê dilîzin. Delîl û cî de dilîzin û diqedînin yanî. Ew qas. Ev êdî hêdî wenda dibe tune dibe. Ev çend cih êdî êdî Erê. mixabin wenda dibe. Erê. Piştî perwerdehiyê însan êdî govend fêr bûn me got em çi bikin. Ji ber ku her kes êdî govend fêr bû piştre. Di wan çaxan de jî Türkü bar hebûn li van deran. Min jî digot nerim Türkü barê. Türkü bar ne cihekî xweş e, cihekî xirab e. Û di konserên stranbêjan de me digot me re hinekî govendê vekin, em ê herin konseran di konseran de bikin. Paşê me got em şahiyê govendê çêbikin. Yan cihê ku me kirê dida û kurs dikir, me got silav em dikin, em dixwazin li vê derê şeva govendê çêbikin. Şeva govendê çi ye? Yanî xwendekarên me hene, em ê govendan vekin, bilîzin xwe re, xwarin marin bînin filan tiştên wiha çêbikin. Wek şeva govendê. Erê şeva govendê wiha dest pê kir. Piştre me min xwest ez viya daynim ser sahnê, çend cara bi xwendekarên xwe re tev me danî ser sahnê jî. Lê belê ew nemeşiya ji ber ku ser sahnê dibe hinekî profesyonel bibe. Dibe aboriyê xwe hebin, sehneyên xwe hebin, çênebû lê belê şahî çêbû. Serkeftin jî min xwest ez wiha bibêjim ev projeyeke serkeftî bûye. Tenê me pere qezenç nekir. Me xwe qezenç kir, me kultura xwe qezenç kir, li bajêr de em tiştên kurdî çêdikin yanî wekî ku ez bêjim min bajar bi vê navê Govendî Stenbolê ez bajara Stenbolê ji kurdan re dikim diyarî dibêjim ev bajar ya me ye. Ya we ye yanî îcab nake ku milkiyetê me be yanî bi her kesî re em dikarin li vê derê bijîn lê belê di destê me de ye yanî di kontrolê me de em dikarin gelek tiştan bikin li vê derê. Yanî ev serketiye ez dibêjim hereketên Kurda jî serketiye her kes bi serketiye em bi vê serkeftinê jiyana nuhu bi destên xwe înşa bikin. Em devrê înşaatê de ne yanî. Berê me, mezinên me têkoşîna mezin çêkirine, tiştên gelek mezin çêbûne. Îro jî gelek tiştên mezin çêdibin. Îro jî dijwarî hene, dijwarî cuda ye û îro jî em hene û em ê wiha bixebitin. Yê ku destê me bê jî ew e. Meseleya serkeftinê jî ew e yanî. Ez dixwazim niha berdewam karên te berdewam dikin. Tu dikarî behsa wan jî bikî niha? Niha ez derfetê nabînim, tenê derfetê ez dixwazim ez diceribînim ku derfetan biafirînim. Çawa derfetan biafirînim mesela? Stûdyoyeke tango heye, ez diçim dibêjim silav hûn li vir derê tangoyê çêdikin, em jî dixwazin kursa govendê çêbikin hefteyê de rojek filan. Em em li hev tên û wiha tên. Niha sêşemî li vê derê li Tango Mia ders dewam dike û yekşem jî li Kadıköyê em diceribîn sê beşa sê sinifê me heye niha. Em dixwazin wiha berdewam bikin. Em dixwazin zêdetir bikin. Em dixwazin performansa sahneyê jî çêbikin, konserê sahneyê jî çêbikin, akademiyê xwe jî vekin. Tiştê tiştê ku em bikin ev e, tiştê ku ji destê me tê ev e, profesyonelîtiyê me ev e, yên din jî em nizanin û em dixwazin bi însanan re bi hev re çêbikin. Pir baş e. Ez bawer im hêdî hêdî dema me jî diqede tu dixwazî. Me her tiştî got. Erê em hinekî zû çûn ne wisa? Em niha dikarin derbasî pirsan bibin û em li benda pirsê we nin. Kerem bikin. Pirseke min heye. Ez du beke nas dikim, bi min tiştekî gelekî serkeftî te kiriye. Wextê min gote diye xweze herim şahiya govendê fêm nedikir. Çawa ne daweta lê govend e. Ez vê mereq dikim, helbet her govendek xwedî çîrokek e. Yanî çîrokeke her govendê heye li ser van lêkolînê te hene. Mesela hêstên wan jî cuda ne. Mesela xelef mêraniye çawa bêjim hinekî dî hişk e yanî tu gavên hişk li erdê dide. Weke ew çi pêkhatên dans û hereketê hene îvme, qewet, nizam çi filan. Gelo ji wê hêlê ve tên şîrovekirin, analîzkirin govendên kurdî? Erê. Erê pir mînak hene lê belê ez dixwazim ew nêrînê xwe yê li ser temamî govendê bêjim yekem. Bi min çîroka govend ya xwe jî heye yanî ev hereket bi min ku ji agirê hatiye tesîrgirtin. Ev hereketên ku em di govendê de bi kar tînin wekî hereketên agirê ne. Bi min ku tesîr li agir girtiye ji hev re têkiliyeke heye di resmê mezin de. Wekî din jî em dibêjin govendên gelerî mesela li hêla Bîngölê lîstikê qertel heye. Qertel tê û rêvî digire, dixwe, diçe dide çêlikên xwe filan. Bi govendê bi lîstine vê meselê çêdikin mesela. Ev mînakeke baş e. Ji xwezayê sahneyeke ew. Yanî qertel jî însan in, rêvî jî însan e, çêlik jî însan in, hemî însan in. Û wiha dilîzin. Tiştekî wiha heye mesela. Xelef Xelef hem wêrekî ye hem dawetkirina dawetkirina duelloyê ye. Yanî ev wexta Bedirxaniyan bû ez bawerim çîroka Xelef. İşte Êzdîn Şêr bi Osmaniyan re ev ê dike. Hevdîtinê lihevatinê dike. Xelef tê dibêje tu kî tu wan re ev dikî em Kurdistanê dixwazin em naxwazin bi wan re bikin falan. Yanî serî li hember rakiriye. Ew meriv dikare viya tiştekî polîtîk jî ev bike. Yanî muxalefet li hember Êzdîn Şer çêkiriye. Îllah îcab nake rabin şûr li hev dixin falan. Ev tiştekî wekî sembolî ye. Lê belê di vir de em dibînin ku ev gotinên stranê ji gotinê Xelef tê. Yanî Xelef der te meydana dibêje a Êzdîn Şêr tu mîrê Botanî ez jî Xelef im were meydanê. Mesela van gotinan bûye stran çawa çawa bûye? Ez Xelef im Xelef im haware mîr haware mîr haware Ez Xelef im Xelef Xelef im Xelef im Xelef im Xelef im Êzdîn Şêr Mîrê Botan e. Stran wiha derketiye mesela ew bûye stran û di nava zemanê de wiha gotine ev êdî bûye tiştekê gelerî. Ez govendê meraq dikim. Yanî di tevgerên govendê bi xwe de, di pêkhatên wê de, bîleşenê wê de. Erê. Wateya çîrokê çawa tê xwendin? Yanî ew ew têkiliya wê çawa tê analîzkirin yan jî hene Ev fikr ev fikra ser serhildanê ev fikra meydanxwendinê tesîr li hereketên wê govendê dike. Gava ku tu vê govendê bi stranê xelef ne bi straneke din bilîzî heman govend e. Govend ne govendeke cuda ye. Lê belê yê ku wê govendê dike govenda xelef ew wêrekbûna xelef û ew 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 wêrekbûn di hereketan de çêdibin. Wiha ew dibe govenda xelef. Yanî gavên xwe heman heman tişt e, bi cîda re bi govendên din re heman tişt e, lê belê ew ne heman tişt e, ew govenda xelef e. Yanî ew ew ke karakter dide û wê govenda xelefê çêdike jî dîsa ew çîrok e, ew fikr e, ew wêrekbûn e. Ferqeke wiha heye. Kerem bike. Hûn dikarin Türkçe sormak zorundayım çocuklar. Belê. Tabii bu evrensel anlamıyla insanlığın oluşumuyla dans nasıl olmuştur? Hani evrensel anlamıyla diyelim ki etnik danslar bunlar. Bütün dünya insanların etnik dansları. Bu nasıl doğmuştur? Bir şey söylesem buna katılır mısın? İlkel insanın ilkel tapınma törenlerinde doğaya ve insana soracağı çok şey vardır. Çünkü bunlar ihtiyaçları içindir. Buna cevap ararken devinişsel hareketlerdir. Burada ses vardır, elbette doğa ve ritmi vardır ve onlara cevap bulmak istiyor ve e, ihtiyacını karşılamak istiyor. Hani burada dans olabilir, burada dil doğabilir, tiyatro doğabilir, müzik doğabilir. Bunların hepsi zaten bir bileşendir. Govende de bileşendir. Bir sorun bu. Siz nasıl e, yorum getirirsiniz? İkincisini hep merak ettim ben. Hakkari ve yöresi Goveni yani halaylar neden soldan başlar? Solcular mıdır? bir sorum da şu. E, Goven'de yani hareketi, devinişselliği hepsinin bir öyküsü var. İnsan ihtiyacına göre Mezopotamya'da ve Türk insanında. Peki müzik mi Goven'i doğuruyor, melodi yoksa melodi mi Goven'i oluşturuyor? Bunun için şöyle bir örnek vermek istiyorum. Corok Bej'in masalı, öyküsü ya da bir Denki Bej'in diyelim çığlığı nedir burada? Burada aşktır, savaştır, zulümdür, berekettir, çocuktur. Dertleri vardır ve bir ağıtı vardır benim dilimde. Şimdi düşün ki böyle bir şeye devinişsel olarak, dans olarak, hadi gel bunu da, tabii ki bunlar çok o, kadim yerlerden geliyor. Belki ilkel insanlardan da geliyor bunlar, bu devinişsellik ve sözel ve devinişsel, tabii ki işitsel, bütün duygu durumlarıyla. Ee, e, çok daha kadim dönemde e,. Müzik mi doğuruyor? Yani e, bir de bêjin çığlığı mı doğuruyor dansı? Ya da dans mı müziği doğuruyor? Ya da bugün nasıl? Üç tane soru. Yek, du, sê, meko. Tu dikarî tevlî hev bidî, Rîferku. Birinci ile üçüncü birbiriyle çok eee, bağlantılı aslında. Evet. Ama birleştirmeye çalışayım. Dans nereden geliyor? Biraz eee, en eski hallerine gitmemiz lazım insanlığın. O ilkel dönemdeki yaşamın eee, içinden bunu görebiliriz. Bir de Govend'de ses ve hareket bir arada dediğimiz için aslında bunu geleneksel dans olarak değil de ses ve hareket performansı olarak incelediğimizde bu ikisinin de birleşimini orada görürüz. Çünkü orada eee, sesin de hareketin de dolayısıyla müziğin de şarkının da dansın da birlikte şekillendiğini görmüş oluyoruz aslında. Ee, ateş etrafındaki en ilkel hallerimize gittiğimizde orada bireysel anlatım belki taklit yoluyla veya bir ava anlatma gibi bir şeyle E, Hepsinin ilki taklit. evet anlatım Sonra üzerinden bir izleniyor. bir iletişim ve bir hikayeyi anlatma çabası ve onun geliştirdiği hareket döngüleri ile ritüelistik alandaki devinimler ve bunun zaman içinde geleneksel danslara dönüşmesi. Çünkü hareket olarak baktığımızda hepsi aynı. Bugün semah olarak, zikir olarak yapılan şeyle govend olarak yapılan şey tamamen aynı. Menzilde şöyle bir düğün gördüm. Erbanelerle, ilahilerle dans ediyorlardı. İlahilerle dans edildiği için acaba bu eğlence mi diye bir kafa bir karışıklık da yaşıyorsun aslında. Orada o şeyi daha net görüyor insan. Evet bunlar ritüelden gelme aslında bu hareketler. Govendler hala o ritüelin bir şekillenmiş hali gibi. Çeşitlenmiş hali gibi. Orada öyle bir şey var. İkisi birbirini oluşturuyor çünkü bir de Kürtçe var bunun merkezinde. Yani e, ille bir cümle kurması gerekmiyor. O ha hey demek bile bir Kürtçe bir şey. Her e, o, o bile bir Kürtçe biçimi. Dolayısıyla o hareketler de bir dil yaratıyor. E, beden dili yaratıyor. Kürt beden dili böyle bir şey söyleyebiliriz yani. Sahne dili veya bir anlatım dili yaratıyor aslında. E, Hakkari'deki hikayeyle ilgili benim ulaştığım iki şey var. Bir de benim tahminim var. Benim ulaştığım hikayeden birisi e, iki taraf arasında savaş olmuş. Bu iki taraf iki devlet de olabilir, iki aşiret de olabilir, iki aile de olabilir. Bir taraf intikamımızı alana kadar tersten oynayacağız demiş ve öyle oynamaya karar vermişler ve böyle kalmış orada. Artık sola doğru oynamaya başlamışlar. Sağa doğru oynanılan oyunun tamamen aynısı oynanıyor bu arada. Hiçbir değişik bir şey yok. Yani bilimsel olarak simetrisi yapılıyor aslında. Sağla yaptığın şeyi solla yapıyorsun. Tamamen aynı şey. Bir diğer hikayede bir komutan bir savaşta kolunu kaybediyor. Yani bu tarafa doğru gidiyorsak bu kolunu kaybediyor mesela bu tarafına diziliyorlar. Saygı olsun diye. Hani zafer dansı veya bir kutlama şeyinde bu tarafına diziliyorlar ve ona saygı olsun diye bu taraftan oynuyorlar. Alışkanlığa dönüşüyor. Artık böyle oynuyorlar. Benim ulaştığım iki hikaye ikisini de Hakkari'lilerden oralardan e, İkincisi ulaştım. daha uygun, ben de yaşadım orada. Benim tahminim dans ustalığı. Hiç kolay bir şey değil çünkü ömür boyu sağa doğru yapılan bir şeyin tam tersini yapıyorlar. Yani o adımı tamamen tersine değiştiriyor. Dolayısıyla dans olarak müthiş bir e, çalışma var burada. Müthiş bir başarı var aslında yani bir beceri bence bu. Gerisi hikaye yani savaştandır tabii muhtemelen. Başka ne olacak? Ya da çocuklar bir yerlerde böyle oynamaya başlamışlar. Popüler popülerleştirmiştir. Çünkü geleneksel danslarda şöyle bir şey var. O farklı geleneksel dansların ortaya çıkmasında şöyle bir şey var. Ya biz düğünde mesela benim yaptığım bir hareket vardır. İnsanlar çok seviyordur mesela. O hareketi hep yaparım. İnsanlar sever. Onu yapmaya başlarlar. O, o bir Yapabilir misiniz burada? o bir harekete dönüşür. Ya milyonlar ya değişik bir hareket yani. Şu an sonda bir govend oynarız. Bir herkes bir, bir mutlu olsun. Sonda yaparız öyle bir şey. Ama demek istediğim şu. Yani bir geleneksel dans yani bir tane fazla adım atarsın bir yerde. O bablekan olur mesela. Millet sever onu, onu tekrar ederler, yıllarca devam eder ve o artık geleneksel bir dansa dönüşür. Öyle. Heyecan verici sorumu burada spoiler girdi araya. Sonda govend var mı diye soracak. Evet, e, yani şu, şu sandalyeleri hemen çekelim. Sonda yaparız, böyle bir döneriz. Katılsın. Teşekkür Tamam. ederiz. Pirsekiden tiştên ku hûn ji mamoste dipirsin an ji merak dikin. Kerem bike ku tu kes tune be. Kerem kir. Ez mesela hin govendê me hevpar hene bi Siryanan re, bi Ermenan re yan jî hin nîqaş ser vê hene. Mesela Bagiyê mesela. Me digot qey Bagiyê ya Siryan e. Cem me Siryan dilîzin Bagiyê lê li hêla Hekarya jî dilîzin, Şerşûgariya jî Bagiyê dilîzin. Bagiyê ya xê ye mesela. Yanî şêweya ji şêweya govendê meriv fêm dike ku ya Siryana ye ya Ermena ye yan jî ya Kurdan e. Îro meriv dikare hinekî tehmîn çêbike lê belê gava ku meriv backgroundê fêr bibe meriv dibîne ku niyeta wan qet jî ne ew e yanî dixwazin govendê te bidizin wekî govendê xwe nîşan bidin. Derdê tu kesî nine dansên gelêrî. Tenê ji bo parastina nasnameyê wiha dikin. Derdeke wan jî wan ya wiha jî tune, nefret jî dikin. Tenê em Kurd tiştekî wiha nakin. Em na em dibêjin yaw em însan in em ji xwe re bilîzin yaw. Em wiha dibêjin yanî. Ez Kurd im ji wir zanin yanî. Em ne însanên wiha ne. Lê belê însanên din wiha dikin. Gava ku wê dansê nîşan didin jî ji bo propagandeyê nîşan didin. Nefret dikin ji we dansan. Ez vê merak dikim. Em dikarin fêm bikin ji govendê, ji şêweya wê, ji şiklê wê, ji gavên wê. Em dikarin bêjin ev govend ya Kurda ye, ev govend ne şêweya Kurda ye. Em dikarin tiştekî wisa bêjin? Meriv dikare hêle şêveyê va meriv dikare bêje. Erê. Belkî ya Kurda ye ne ya Kurda. Kurd jî dilîzin, yên din jî dilîzin. Ev ev ne hêsan e ku meriv bêje ev ya wan e. Ev bi rastî jî ne hêsan e. Ez dixwazim ya Kurdî bibînim. Yanî ez naxwazim bêjim vana ya Kurdî ne, yên din jî yê yên din in. Na. Ji ber ku ev bi evê nehatiye xêzkirin. Tiştekî tiştekî hevpar heye li ortê û her kes dilîze. Yani destê hev digirin yani ev tiştekî hinekî din mezin e. Diçe ku dere yanî. Lê belê mesela di Kurdî de mesela em wiha digirin em nêzî hev dibin. Yên din de tiştekî wiha tune mesela. Ewqas saxlem girtin tune mesela. Wiha digirin. Wiha digirin. Ev heye, ev li her derê heye ji xwe. Di wir de jî meriv dikare bibîne. Mesela gava ku em diçin hinekî Rojavayê wekî Balkan, wan deran Trakya Balkan. Piştî Trakya Balkan em dibînin ki hinekî din hereket bilind dibe, li jûr tê lîstin. Li ser li hewayê tê lîstin. Di Kurdî de nigê me li erdê ne yanî em li erdê ne, em hakîm in li erdê û em saxlem digirin yanî tam yêrlî ne yanî. Gava ku tu hêlê evê va diçî, rojhilatê va diçî Asya Masya dinyayeke din çêdibe. Belkî destê hev jî nagirin. Îdî China meriv dibîne li wê derê. Û Kizildereli jî destê hev bigirin, digirin. Hinekî din hêsan e lê belê Kurdî tam di ortê de yanî. Meriv dikare wekî kok bibîne. Kurdî kok e, yên din jî hinekî din ketine hev wiha bêjim. Hinek hinekî din nav hev ketine. Li ser vê pirsê ez dixwazim pirsek biçûk bikim, girêdayî hevdu ne. Tu gava ku diçî Rojavaya Ewropiyê piranî lîstikên wan solo ne. Erê. Lê li cem me yanî ê me jî dibe ku tena serê xwe kesên ku bilîzin hebin lê Li cem me, li cem Kurdan piranî govendên komî ne. Pir solo tune ne. Gelo çima ye? Li vir divê meriv. Tango an jî çaça an jî lîstikê din herî zêde herî zêde bi du kesan re tê lîstin. Lê em dibe ku 1000 kes di govendekê de dikarin bilîzin bi hev dû re. Ya me ev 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 düzen li cem me hîn xirab nebûye. Li Ewropayê Ewropa ketiye hev perçe perçe bûye, Rönesans derbas kiriye, kultur multur nemaye, ketine hev yanî. Gava ku tu diçî wextê berê jî tu dibînî ku ji vir çûne wê derê. Tiştekî wiha jî heye. Wekî din li wê derê kî heye? Kelt hene, Viking hene, kultura Vikingê yanî tiştekî wiha tune. Dinyayeke din e, tiştekî din e yanî. Lê belê li cem me ev düzen hîn heye û bi hezaran salan heye. Ez dikarim ferqeke wiha bibînim ji ber ku li cihên din ên dinyayê de jî wiha tune. Û gava ku em dibêjin tango yan jî tiştên ku hev di eşlî danslar em dibêjin govendên duem na govendên duetî. Duetî Wana jî jin û mêr dilîzin wê dikin xwe re kultur. Piştî demekê. Xebatên wiha dest pê dikin ew jî meriv dikare bêje ku ew kraliyeta Îngilîzan yan jî kraliyeta Ewropayê da dest pê kiriye. Yanî perwerdeya dansê di kraliyetê de dest pê dike. Ew balê dersê ku me ev kiriye. Ya me me em ev perwerdehiya dansê ji bo prens û prensesan tên dayîn. Ji wê derê dest pê kiriye ev perwerdehiya dansê. Li Ewropayê jî em vê dibînin yanî wekî kral û kralîçe dansên wan tenê ev heye. Ev tiştên din jî tenê ya Afrîqiyan çend tiştan girtine, yên nizam li ku derê çend tiştan girtine ji ber ku li wê derê rastî û rewşeke wiha heye. Duzen xirab bûye li wê derê yanî ketine hev. Li cem me hîn ew duzen xirab nebûye hîn em em li ser xwe ne em destê hev digirin edetê me hene ew ê me hene. Yanî em yekem Amerîkayê dinyayê ne. Tiştekî wiha jî heye. Yanî me gelek tiştan derbas kiriye li gorî miletên din. Haya me ji xwe ji me tune. Hêvîdar im bersiveke xweş Baş bû. Lêborîna xwe dixwazim di piştê de yek hevaleke heye û min dora te girt. Lêborîna xwe dixwazim. Kerem bike. Belê. Sawî. Pirs tune bû ez bawer im. Ser temaşevan ez wê hinekî zirav bikim. Yanî helbet temaşevan hene yanî însanên me pir jî dixwazin bila berhemên Kurdî çêbin tiştên wiha çêbibin lê belê ew xebatan nagihêjin vira jî ew jî pirsgirêkê din e ji ber ku sahneyê nadin me. Eger sahne bidin eger em bikaribin derxin sahne ev temaşevan amade ye wê wê xwe li gor vê ew bike helbet wê bibe. Ez viya wiha rast bikim. Gel inşallah, inşallah. Kerem bike. Ez piştî dêjim saet xweş bi rastî mijarekî balkêş. Kekê behsa kitêb amadekirinê kir. Ez dixwazim tiştekî merak dikim ey bipirsim ama beriya ya dixwazim sê tişta bêjim. Her rast e her govend çîrokekî heye. Ev çîrok bi xwe jî paşê dibe dîrokekî. Yanî dema mesela felqe Serhedê me ez lîstikeyrekî dinêrim mesela her lîstikek çîrokekî heye. Ji ber ku tu dema folklorê dinêrî dema ena î lîstikî dilîzin xwekirina jina ya mêra jî gorî ya mesela çêdibe gorî yê govendê. Yani eva tişta gor min tiştê herî muhîm ev e. Yani we ça kerem kir we got yek gotin heye û ya din jî we gotê mesela milet tê cem hev de. Yek jî yani bêrekî tiştê herî balkêş ew e ku yani ew gotin ev cemeta hatine cem hev de bi vê çîrokê tiştekî rîtmîk dilîzin yani. Lîstik bi tiştekî rîtmîk yani ji ber ku Her çîrok cuda cuda ye. Mesela çend me em bêjin Emer Axa heye, Çoban Eda heye. Di dema çîroka vana dinêrê yanî tiştek hatiye qelmandinê nava cimetê de û paşê jî ev tişta hildane wek tiştekî rîtmî me re xistine em bêjin govend û ev jî bîye me re bîye dîrokekî. Yanî gelek tişta em dema belkî govendê dinêre em mêrekî fehm dikin yanî. Mesela berê ça dibêje İşte şivanek nikare qîza axayekî bistîne. Yani ewa doya ekekî yani. Erê. Problemekî û paşê jî gel evî nava xwe de dixe govendekî û me re dîrokek derkeve. Ça em îro destana me dinêrin, mesela herêma me dîsa Serhedê destana Heso û Nazê heye, ew jî dîsa tiştekî haye. Yani mutlaqa tiştekî hatiye qelmandinê û me re doya tiştekî. Îca ez dixwazim evê pirsê bipirsim yani Te kerem kir te got yanî ez amadekariya kitabek dikim û lê jê nakim. Yanî gorî min te her tiştê bînî ziman ew hinekî zehmet e. Lê tiştekî ha wek pêşniyaz jî dikarî qebûl bikî. Em bêjin di herema Serhedê, herema Amedê, herema Bîtlisê yanî herem herem van lîstikana û çîroka vana. Yanî tabî te bêjî tewriya tewriya folklorê yan jî tewriya govendê çê bikê ewa tiştekî din ê. Lê her herem her herem govende me, lîstike me û çîroka ana ve tevayî çê bikê ez bawer im ji bona cimetê yek Erê di vir de mesela hin kêmasî hene mesela li cem min hin kêmasî hene. Mesela em dibêjin em dibêjin Serhed. Em dibêjin Botan, em dibêjin Behdînan. Mesela hin cî hene ku min nav nedîtiye jê re dibêjin çi. Mesela piştî Dêrsimê heta Meraşê ji vê derê re çi dibêjin çi. Em carna dibêjin Amed, em carna dibêjin Dêrsim, hêla Dêrsimê. Heta ev ê, heta ku derê heta Rihayê. Yan jî yan jî li hêlê Sînê filan hêlê Urmiyê eceb li wê derê ji navekî wiha heye. Mesela tiştên wiha hene belkî hebe filan loma kêmasiyên wiha jî hene mesela. Ji ber ku em dixwazin tam tam nexşeyê derxin. Yanî ez çawa ku dibêjim li gorî min yek govendek heye her kes dilîze û ew jî yek çîrokek e, yek yek erdek e û di nav de wiha cudabûn hene. Yanî li Serhedê dinyayeke wiha heye, li li Amedê dinyayeke wiha heye, li wê derê wiha heye. Tiştên wiha hene yanî zêdetir tiştên hûrgilî ez bêjim. Lê belê erê. Em erê ne. Dixwaze bêje govendên Kurdistanê. Erê. Ne govendê Bilîsê ne. Belê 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 helbet. Mesela tu Serhedê lîstika Amedê Bilîsê belkî hinekî cuda be ama tu herî Ademê tiştekî daha cuda. Ew ewna tiştana çê dibin. Lê çîroke govenda nîvsandin û çawa hatiye lîstandinê. Ew bo e hem qasî yanî em dişopînin jî xebatekî êso jî nehatiye çêkirin yani. Tiştekî ha belkî subota jî bo balkêş yani. İnşallah. Erê. Mesela ji Bilîsê me. Min çend tişt not girtiye ji wan deran lê belê hîn pir in. Mesela jî ji Bilîsê me li wê derê lîstika me ya Xelequşte heye. Mamoste ji wan re dibêjin Heroquşte. Heroquşte mesela lîstika lêxistinê ye. Du kom çêdibin. Ew ki li hev didixwin. Du kom çêdibin pêncan dehan ferq nake. Ew diçe cem wê, ew diçe cem wê wek rîtmîk dansê dikin. Wek Koreografiyeke xwezayî ye. Ji heta ew ê bê bîra we em bernadin vê dîlanê. Ew di wê stranê de behsa çandinê dikin, gava ku govendan dikin. Yanî çîrokên wiha henin bi rastî jî û ew ê di pirtûkayê Arjen Brûsk de cî bigirin ez bawer im. İnşallah. Mala te ava. Pirseke din heye? Tiştên ku hûn meraq dikin? Rojê sêşemî li Tango Mia govend heye û yekşem jî li Kadıköyê. Belê. Û em ê vana berdewam bikin. Em dixwazin koma dansê jî çêbikin, koroyê jî çêbikin û me kengî çi çêkir werin tevlî bin û em bi hev re van tiştan mezin bikin. Mala we ji ber ku we me guhdar kir. Em dê dest dest bi govendê bikin. Em govendeke bigirin biqedînin. Gelek spas.